Gencekî 37 salê li bajarekî Behr lê Nîne de karê tora masiyan dike. Li bajarê Amedê gencekê ker û lal li sûka Kevnar de karê bavê xwe didomîne, tora masiyan çê dike û difiroşe. Genç di dikana ku ji bavê wî jê re mayî de bi destê xwe bi bendan tora masiyan dinexşîne. Kendisi babası rahmetli babasından görüp öğrendi. Yaklaşık bir Ji bavê xwe dîtiye û hîn bûye. Nêzîkî 15 sale çê dike. Hemû cüreyên tora li vêr çê dike, berê bavê wî li vir dikanê merş û xalîça çê dikir. Piştra jî dest bi çêkirina tora masiya kiribû. Dikana bavê wî bû, niha ew karê bavê xwe didomîne. Şu an babası rahmet ettiği için dükkan kendisinin olduğu için kendisi babasının işini devam ettiriyor. Genç çêkirina tor ji bavê xwe hîn dibe. Piştî mirina bavê xwe ew bi xwe xwedî li karê desta derdike û bi vê şiklî perê xwe qezenç dike û xwe xwedî dike. Genç hem ker e hem jî lal e. Bi destên xwe û bi hereketan derdê xwe tîne ziman. Cîranên wî duşina wî de bi welatiyan re diaxivin û dikevin têkiliyê jê re tora difiroşin. Yani bir deniz olan bir şehir gibi olmasa da burada Dicle Nehri var. Onun için gelen vatandaşlar var. Keyif için. Her çiqas li vir behr nebe jî gelek çem û bendav hene. Xelk diçe masiyan. Bi piranî jî ji bajarên derdorên ê kesên ku diçin masiyan dikirin. Di nava hefteyekî de diqedîne. Fiyetên torên masiyên ên bi desta bahane. Ortalama bir hafta, 5 gün, bir hafta arasında bitiriyor. Genç torek di nava hefteyekî de diqedîne. Torên ku qedandiyê jî difiroşe bajarên ku lê çem an jî bendav hebin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.